Belê temaşevanên birêz li ser civînên gera heştan ji karê Komîteya Destûra Sûriyê ya pêşerojê diçin Cinêfê cem rojnamevan Comert Hemdûş dê zanyariyan derbarê civînên karê komîteyê ya gera heştehan wê bide me. Birêz Comert hevdema te baş be. Em ê ji civînên roja çarên dest pê bikin. Doh roja çara ji civînên karê komîteyê birêve çûn. Ji xwe li ser dadweriya veguhêz bû. Eger ji me re behsa dadweriya veguhêz di wê bendê de çi hat gotobêjkirin ku ji aliyê hefte endamê civaka sivîl ve hatibû pêşkêşkirin û gotobêjî li ser hatibû kirin. Kerem bike. Belê silav û rêz bo we bo temaşevanên we. Bi rastî wek hûn zanin ev çend roj in civînên navbera opozîsyonê û rejîma Sûriyê de dest pê kirine. Wek we destnîşan kir duh ji roja çarê bû li ser pirsa dadweriya veguhêz bû ew ku ji aliyê civaka sivîl ve hatibû pêşkêşkirin. Li ser vê pirsê jî gelek gotûbêj di navbera her sê aliyan de hate kirin. Lê îro civînên ku îro dest pê kiribûn, îro civînên roja talî bûn wek hûn dizanin. Rejîma Sûrî ev yek ji binî red kiribû, gotibû ev pirsa dadweriya veguhêz bi ti awayî nêzîkî destûrê Sûriyê nabe ji ber vê yanî hema di nîv risteyê de rejîma Sûriyê kaxez nivîsandibû ev pirsa dadweriya veguhêz ti nêzîkî wê nabe. Lê li aliyekî dî jî bêjin opozisyonê Sûrî jî ev yek erê kiribû û çend xalên girîngî ser wê danîbûn ku tê de hatibû yên tawan kirine çênabê ji tawanê xwe bê xilaskirin wê divê wê bê sezadan eger çiqas dem sera derbas be jî û garantîkirina vegerandina mafê qurbaniyan ku çiqas dem jî pê re dirêj bibe. Her wiha çend prensîpên dî danîbûn ji bo çaksaziya saziyan ser vê yekê. Baş, eger em behsa dadweriya veguhêz bikin, ji xwe te behsa xalên ku di dadweriya veguhêz de hatin gotobêjkirin, te behsa wan xalan bi eşkere û bi zelalî te got. Dixwazim bizanibim, yanî dadweriya veguhêz çawa xizmeta Sûriyan dike birêz Comert? Anê di welatên weke em bêjin weke Sûriyê ku na di şer derbas dibe ji bo Sûriye ji qonaxa şer derbasî qonaxa aştiyane bibe di heta ku ev tişt çê bibe Sûriye pêwîstiya Sûriyê bi ev dadweriya veguhêz heye ji ber ku ev dadweriya veguhêz rêyekê yan jî çareyekê dî dine ku ev tawan û ev binpêkirin berê ku hatine encamdan Temenê wê were dayîn yê ku bi wan tişta re bû yanî bê sezedan ji ku carekî dî dubare nebin û karibin ber ve ev welat ber ve ji xwe re rûpelek nû bê vekirin ku karibin ev welat pêş ve here û ev welat wek niha di şer de nemîne. Lê rejîma Sûrî ev yek qebûl nekiriye ji ber rejîma Sûriyê zanî ku tawanên kirine bûye bûne sebeb ku bi milyonan ji xelkê Sûriyê ji Sûriyê derkeve, penaber bibe, koçber bibe. Bi hezaran hatine kuştin, bêtirî 150 hezarî di zindanê Sûriyê de mane, bi deh hezaran hatine kuştin. Divê ev ev hemû binpêkirinên hatine kirin, divê yên bi wan kiryarine rabûne, divê bêne sezadan û riyak vebibe ji bo aştiyanekirina jiyana siyasî li Sûriyê û danîna destûreke nû. Birêz Comert, ji xwe îro roja dawiyê ye ji gera heştan ji karê komîteyê. Civînên wê bi dawî bûne ya hîn berdewam in îro çi mijar werin gotûbêjkirin? Gelo wê dawîname were were ragihandin, were belavkirin? Belê civîn niha xelas bûne lê hîn em li benda press konferansa her du aliyan in. Ku tiştek ji wan derkeve lê li gor li gor em dizanin li gor şopandina me ji van civînan re heta niha ti xalên hevbeş çênebûbûn weke niha min got îro sibehê ew her çar xalên ku berê hatibûn pêşkêşkirin dîsa hatibûn gotûbêjkirin ku carekî din Carek din lê vegerek li ser li ser wan li ser wan were kirin lê wek tiştê me dîtî heta niha ti lihevkirin ji her du her sê aliyan ve li ser vî awî nehatibû kirin. Belê. Zor spas ji bo rojnamevan Comerd Hemdûş ji Cinêfê li gel me bû. Zor spas li ser zanyariyên ku te da me.